Em berî ku herin ser tandûrê jî ev e kî ye? Ev çiqas şirîn e maşallah. Navê te çi ye qurban? Navê navê wî çi ye? We çi navî danî? Navê Muhammed Enes. Muhammed Enes. Muhammed Enes maşallah de dê xortekî xortekî gelekî taze jê derket. Kurgekî delal e Xwedê ser razî be. Hele keniya. Momo. Cedî zem ya momo ye. Momo. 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 Way Xwedê xweyî ke ji we inşallah. Mamoste ka bigire tembûra xwe werin biçin. Oh. Bêhna nanê tandûrê bager tu li Stenbolê ne? Belê Stenbolê. Peki qe ev ev bêhn nayne bîra te, nayne hezra te. Ku karê me tune be em jî ji bo vî bêhnê berê xwe denê welat tên. A xweş e ne? Ez xwe mehekî zehmet mîne. Wey saet û afiyet Xwedê bide te inşallah xwişka min diya te ne bager. Ser çavê min te çawa ez benî tu baş î? Ez haja xwe hebim nekeme nav tandûrê. Sala wext gelek jin dikevine nav tandûrê bi rastî tehlîke ye hinekî jî. Lê ez werime al vê derê ox bi rastî hê serhed ku ji ber ku hewa xweş e hê jî ev têna tandûrê li meriv xweş tê yanî bi rastî. Tu diya bagerê he? Wey wey deng xweşekî mîna wî. Tu jî hestiyan ez. Ser çavê min. Rojê Remezana te jî bi xêr be înşallah xwişka min. Durma te çawa ye? Halê te çawa ye? Ser çavê min bên xêrê Xwedê ji wê heta li xwe. Tu jê re nabêjî neçe Stenbolê, li vir be, li ber destê min bimîne. Xwedî dilê me jî pê vaye û em çûn kê em. Eva îşê xwe tine re xwedî îşî wî jî li hev bîne ê we hemiyan jî. Çend zarokê te hene xwişka min? Re çar kurikin keçikê. Kurik yek teksîlê de dixebite, ye jî ji xwe li hol wê ştê ew jî dixebite. Erê. Ye jî esker e. E. Eşte ew. Çan zarokê te baş in ji te re yanî? Walla zav li wan razî me. Tu razî ji hemiya? En zav ji kî razî? Walla me hemiyan jî. Em kurmê di taqî. Ha, Musa fam kir ku tu naxwazî bijî ez ji bager zêde memnûn im ya na? Walla zav jî memnûn im. Di nav xwe de hûn qet wextê ku hûn tî û jintî û têne cem hev Hûn basa her kes basa methê ew kê xwe dike. Mesela jintayiya xwe û çi dibêjim îşte ez baş nan lê dixim, ez baş xwarin çê dikim, ez baş paqij dikim. Qe ew sohbet di navbera we de çê dibin yan na? Ê wallah vî zamanî kes nabije dayê min tirşe. Ê te baş e yan ê jintiyê te? Ê xwedê we nizanim. İşte her kes êvere xwe qayîl e. Bager wextê ku piçûk bû jî wiha dengî xweş bû kilama digota ya na? Wallahê piçûk jî bê hema digota û hey miletan digot we eşte yanê hema piçûk heta niha berî pê ve. Zarokê te de ji xeynî wî dengê xweş hene yan na? Xwedê babî wî hebî babî wî dibêje mamî wî hene dibêje. Dengê te xweş bû yan dengê bavê wî? Wallahê babî. Yanî dengbêjiya xwe ji bavê xwe girtiye yan ji te girtiye? Wallah nizanim belkî hema ji Xwedê de girtiye ji te yanî bavî jî digot mamî jî Yanî ê te dibêje. jî xweş e dengê te mebesta min ew e ku ez vê dipirsim. Ê min? He. Wallah tu car nabêjim. Te tu carî negotiye? Na wallah. Yanî tu ne sondxwarî yan ne? Ne ez sevdam rû nebijim rû nabijim. Canê can. Ketime kele kele Vê germa vê havînê Wela min got lawikê min nexweş e nexweş e nalîvînê Wezê rabim ciyê lawikê xwe daynim serî li banê ber eywanê li pencerê li şaneşînê Wela min got hora ji guliyê serê xwe jê kim ji êvar da hetanê serê sibê Ber serê lawikê xwe bikim darê baweşînê. Wexta gelî gundî cîra malî gotin ew çi derd û çi kul û çi keder bû. Ax lawiko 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 ê ji derdê te bû.